Ermeni bikarbine. Zor da dudulîmam ama navê Azerbaycanê tiştekî edizanim Azerbaycan bu navekî nû ye, formê wî guherîne. Wekî din mesela hevala gelek mesela jinan bu ama jinên pir xurt jî wir dahêne mesela. Zarnîsa ez baverim ji babek xurttir hatiye aslında li pişt perdeye lê karakterekî pir xurt e. Hatta davî babek ku di nav îktidarê da hestê îktidarê da winda dike kêmasiyê wî jî ew e. Lê Zarnîsa wî hişyar dike mesela. Nav babek ji xwe re kirin bingeha îdeolojiya xwe na li wê derê ji bo kî bikin gotin babek îşteqala tiştekî sosyalîzmê kiribû bi wê avayî derket pêş. Babek Azerî lê xwedî derkevin bi awayekî kî çi ye nayê naskirine li ser gelek nîqaşanê kesekî baş e ne baş e. Lê nivîskar jî aslında doğan yani mijara da hinekî tiştên pir berbiçav negotiye. Mesela wek nasname negotiye. Babek gelo Kurd e ne Kurd e. Diçe heremê Kurdan mesela. Li da ne diyare kiye. Wek gerandine. Aliyê edebî de jî ez aliyê ziman da hevala gelek tiş gotin mesela bi dilê kerê da di nav hevokê da gelek tişt bi problem bûn ew tiştek din şifa û problem hemû pirtûka da heye. Aliyê vebê jê da nivîskar gelo biryar nede bû vebê şikî de. Hin ciyara tenê beşekî da mesela pêşiyê sî dipeyve. Pişra fer dipeyve. Aynı beşê da pişra jî nivîskar kesê sêyem dikeve nav. Biryar neda bû yani beşekî da çawa sê vebê ji bi her ve dikevin nav metnekî ev hebû. Güzel kese saldırın ha. Bu sanki sırf saldırın ha. Bunun eter meter bakatın ya. Sanki böyle folklora uydu çağırınlar. Güzel bir şey saldırın. Güzel bir şey saldırın. Sanki ki diji kul var. İşte melez hali var her var. Mesela yüzyıllık yalnızlıkta işte var. Hele yani. Şaşan ne şaşanız hanım be. Zaman herif var mı? Ne kuraladı bu? Belki ezci hayal hatır ki bu. Ama bir nesil değil ama. Yek yani lisel rola jine sekine mahtarınca Redgor'un Ertuğrul cesedi haçte Ali Kariyer jine çıkarsın kemasi bu kemasi dikildi teşkilatına bir civil gerekli. Ali Çiber, Ali Bavariye'de. Mesela Dem Abbasiye'ye Feşiyavan Emevi'ne Diroke'de. O Abnigari Azerbaycan'a yani havalı kod muteçma Azerbaycan ve demeher nabe ve Abnigari bu ve avayı ve çima bir nabe mesela o kadar bu nabe gibi ne her bütün nabe belki lisel beşe l'école mecbur ki